Em ê biçine cem birêz Baha Mutlu, berdevkê koma destpêka nû ye ji Bedlîsê ji Bakurê Kurdistanê li gel me ye. Birêz Mutlu dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Beriya her tiştî koma bi navê destpêka nû kengî ava bûye, armancên wê çi ne ji ber ku gelekî zêde nehatiye bihîstin bi rastî di nava medyayê de belkî temaşevanên me jî pê nebihîstibûn. Destpêka nû çi ye? Partî ye, înîsiyatîf e, çi karî dike? Roja we jî bi xêr be. Pêşî ez sererastiya beyanekî bikim. Ez berdevkê hereketê nînim. Ez berdevkê vê bizavê nînim. Bes bizav ewî selahiyetê daye min ku ez ser navê wan hinekî daxuyaniyan bidim yan jî li ser navê wan naveroka programa me ez bidim diyarkirin. Piştî ku me vî teshîh kir, piştî ku me vî tekûz kir, ez dikarim bikevim bijarê. Destpêka nû Bi teqrîben yanî nîzîkaye pênc şeş salan e faaliyetê xwe berdewam dike. Di derheqê kêşeya Kurd de, di derheqê mesela Kurd de xebatê xwe dewam dike. Bes di nava zemanê de, di nava pêvajoyê de rastê hindek astengiyan hat yan jî bi xwe bi xwe jî bi kadroyê wî yê hinekî li ser mijaran Xwe ji nû ve gihiştandin, xwe ji nû ve reforme kirin. Bi vî awî îro derketine holê. Dixwazin ku Kurd ev aloziya ku di nava partî, kom, rêxistinê Kurd de hene, hem evan aloziyan berteraf bikin, hem evan aloziyan bidine alî. Li aliya din Ev kurdê ku ji hev cuda cuda ne, ji hev cuda cuda xwe bi rêxistin kirine, ji hev cuda cuda kom û komik çêkirine, yan jî ez dikarim bi zimanekî belkî tund awha îfade bikim, kurd bi hemî rêxistinê xwe anha pejmûrde ne, perîşan in, her yek li derekî ne. Yanî eger bi Rola sîstemê be, eger bi nekarîbûna neşana nekarîbûna xwe ve jî Kurd li her derê virvirandin, li her der li derekî ne. Me divê me divê em pêşî reform yan jî şoreşekî çêkin di warê Mîjûya Kurd da, yanî Kurd çi dixwaze, Kurd dixwaze telebî wî çi ne, Kurd bi çi awê dikare xwe bi ser bixe, em yanî di pêvajoyekî wiha da ne. Belê birêz, we kî dawet kiriye ji bo vê komxebatê? Kîjan partî û alî yanî tenê partiyên siyasî we dawet kirine yan saziyên civaka sivîl û kesayet jî wê karibin di komxebatê de cî bigirin? Bi Xwedê mîna we jî îfade kir, yanî ji gazîkirina me kesekî nefilitiye. Me gazî her kesê kiriye. Her kes ji ba xwe de, her kes ji tanga xwe de dixwaze civatekî, civînekî pir berfireh çêke, kombûnekî pir berfireh çêke. Ji ber ku em dibêjin, em dibêjin yanî ev ê hanê şoreşa ramanî ye di warê Xebata Kurdî de, xebata Kurdistanî de em dixwazin dengê xwe bigihîjine her alî. Ji ber vî awê dengê me çû kî, me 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 kî nas kir, me kî zanî, me her kes gazî kiriye. Eger eger rêxistinî be, eger saziyê sivîl bin, eger kesên kesên kedkar bin di vê mesela hanê de, di vê kêşeya hanê de ê ku bi salên dirêj keda xwe dabe, me gazî her kesê kiriye, em dixwazin em guh lê bibin ka Kurd çi dibêjin. Lê bes sadece ev nîne. Yanî hema Kurd çi dibêjin na. Em dixwazin em çi bibêjin, ji bo çi em derketine holê. Di vê di vê konjonktura hanê de, di vê momentê de Em çi dixwazin? Ji bo çi me çêkir? Em dixwazin em jî evî bigihêjine Kurdan. Lewra, lewra Kurd anha di pêvajoya îro de, di konjuktura îro de bi ser navê Kurdîtiyê ji teleb û daxwazên xwe yên netewî hatiye dûrxistin. Belê. Kurd bêhêvî bûne, Kurd bêumîd bûne, Kurd nizanin li ku ne. Bi ser navê aşîtiyek, bi ser navê aşîtiyekî Ez nizanim çiqas termê min tê rast be, hîpnozekî li Kurdan hate kirin. Kurd anha hîpnozkirî ne nizanin çi dibêjin. Birêz Mutlu, hûn dixwazin yanî hûn dixwazin hûn jî di vê pêvajoya aştî û çareseriyê de bibin weke aliyekî alternatîf? Em dixa em dixwazin ne ku yanê êşa me, izdiraba me ev nîne. Em dibêjin ji êş û izdiraba me re ji êş û izdiraba me re çi reçete pêwîst be em ewê reçetê dixin wisa bibe aliyekî. Em hemî bi hev re bibin aliyekî. Yanê ne ku hema bibe yanê bi bi qolinca ferdî, munferîd hereket bike rabe bêje ez jî awha me. Na, ne wisa ye. Hêvîdar xanim. Em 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 dibê em dibêjin Kurd Kurd di vê pêvajoyanê de ticar nebiye xweyî şansekî wiha qewî û ticar jî bi hunerî bi hostatî evqas li ser Kurda leystik çênebûne. Em evan leystîkan bi huneriyekî mezin em dixwazin telafî bikin, bidine aliyekê. Gelekî spas birêz Baha Mutlu. Wê demê em ê bêjin endamê dest destpêka nû, destpêşxeriya destpêka nû. Tu ji Betlîsê li gel me bû. Zor zor spas.